دیواری مالا کردی. رمضان ölçen 26 Nisan'a İsali ve de hafıza 1 u heşemede ciyeke xoyi müstesna hebe. Divê rojê de li Rojava li qamişloka evînê Kurd destê xwe xistin nav destê hev û konferansa yekrêzê û yekhelwesta Kurdî li darxistin. Aliyên siyasî, civakî, kesayet, şewra xwe bi hev re gerandin. Qerarên girtin her yek bi serê xwe hewceya ku mirov li ser bifikire û biaxive. Lê ji wan hemûyan bêhtir, şiyan û feraseta li darxistina konferansek bi vî rengî bi serê xwe bûyereke dîrokî ye. Sedema xwe jî ew e ku divê sed sala bêrehim û pergala serdest a cîhanî de Kurdan qerar daye ku bi mertala yekîtiyê xwe biparêzin. Yanna komkijiyên di dîrokê de em pêre rûbromane wehîm bixwînî bi serê me vebê û siyaseta qirker wê bixwaze kok li me biqelîne. Konferans bersiv dide bang û daweta Ahmedê Xanîyê Nemir jî tedît dibêje vî zemanî her kesek mîmarê dîwarê xwe ye. Erê, vî zemanî yanî tu yê dîwarê xwe lê bikî û xwe li ber wê dîwarî bistrînî yan jî wê serdest û serwer rabin te bikin zoqrikên biçûk ji xwîna te xercê çêbikin û te ji xwe re bikin taqên dîwarî. Ev dîwar dîwarê yekrêziyê ye, yek helwestiyê ye. Ev dîwar li ser erdê ti kesekî nayê lêkirin. Li dayîk welatê Kurdan li Kurdistanê tê lêkirin. Ev dîwar tecawîzî mafê ti civak, gel û milletekî nake. Ti bîr û baweriyê zelûl û zenûn nake. Bilakis ev bangeke ku nîşanê dinya alemê de dîwar hene tên lêkirin ji kokê seriyan. Ji kestiyê mirovan lê dîwar hene tên lêkirin bi fehm û feraseta jiyana bi hev re a gel û baweriyan. Sêwî û mazlûmê sal û zemanan Kurd rabûne û bi lêkirina dîwarê xwe bang li civak û milletên din dikin dibêjin hûn jî dikarin xwe bidin berbistî û stara vî dîwarî. Ma ji vê qençtir rewş û bûyerek heye gelo. Herçî ez li ser navê xwe beşdarên konferansê û her kesê ku dema ew dîtin dîtî û ji kêfan qerika wê tijî bûyê pîroz dikim. Hêvî û baweriya me ew e ku wê ev konferans bibe bingeh û zemîna kongra netewî ya her çarbeşên Kurdistanê. Dîwarê li Rojava vayî bilind dibe. Lê avayiyek bi dîwarekî ava nabe. Hingê ji me re hewce ye ku em mala Kurdî bi lêkirina dîwarên din zexim û qewîn bikin. Ji bo vê jî lazim e em hemû bi hev re ji bo birêxistina pêvajoya ku bi înisiyatîfa Rêber Apo hatiye dest pêkirin bixebitin û kar bikin. Karê me yê sereke divê ew be ku em vê têkoşînê mezin bikin, pergala îmraliyê parçe bikin û Rêber Apo bi fîzîka azad bikin. Ma ne eyb û şerm e ji me Kurdên mêrxas û jinxas re ku tevî vê egîdiya xwe ya ku dinya jê re hişmekar e em rêberê xwe di pergala îmraliyê de wê çala mirinê de bihêlin. Nabe. Ev bi rastiya me re jî li hev nake. Fikrê me dibe ji hev cuda be. Em dibe ku xwedan siyasetên ji hev cuda bin jî. Lê ev meseleyeke netewî ye. Nabe ku rêberê me di zindanê de be. Erka exlaqî û wijdanî, erkê welatparêzî û kurdbûna rast û durust ew e ku em li zindanan te hevalekê xwe nehêlin. Roja ku em karî vî karê bi ser xist, hingê em ê pê bawer bin ku dîwarên mala Kurdî zexmin. Ti dijmin û neyarwênî karbin rêya xwe di me re bibînin ku vê tehdê û zilmê li me bikin.